Mafê 400 milyon heye ku biçin ser sindiqan deng bidin ji 28 welatên endamên Yekîtiya Ewropa rojên 23 heta 26 mehê Gulanê yanî vê mehê hilbijartinên giştî yên Yekîtiya Ewropa birêve diçin. Dengderên 28 welatên endamên Yekîtiya Ewropa ji bo hilbijartinan 751 endamên parlemanê dî wê biçin dengê xwe bidin. Her xuleke Parlemanê Yekîtiya Ewropa jî pênc salan dirêj dike. Roja 23 vê mehê li Brîtanya, Holanda, 24 mehê li Îrlanda û Komara Çîk, 25 mehê jî li Lîtwana, Lîtwanya, Malta û Slovakya, herwiha 26 Gulanê, 26 meha pêncan li welatên din yên Yekîtiya Ewropa xelk diçir ser sanduqan û deng didin. Roja 22 meha pêncan yanî vê mehê 2019 li Brîtanya mîtîngeke mezin bi rê ve diçe ji bo piştgiriya vegera nava Yekîtiya Ewropayê. Ewropa jî merc şert li Brîtanya daniye pêşiya Brîtanya ku xwe edî yek alî bike, biryara xwe bide yan wê di nava Yekîtiya Ewropa de bimîne yan jî wê derkeve. Lê hîn Partiya Desthilatdar, Partiya Kar û Partiya Niştimanî ya Skotlandî di nava xwe de nakok in, ne li hev in. Li ser di nava partiyên desthilat de jî hinek nerînên cuda cuda hene. Wê bimînin yan wê ji Yekîtiya Ewropa derkevin, nav li Brîtanya lê dikin Brexit. Êdî beşdarbûna xelkê Ewropa jî di dengdanên hilbijartinên Yekîtiya Ewropa de ne weke berê her ku diçe rêjeya beşdarbûne û çûna ser sanduqan kêm dibe. Hûn ê bibînin di hilbijartinên 1979 de 61.99% xelk beşdarî hilbijartinan bûbû, çûbûn ser sanduqan. Sala 1989 daket bû 58.41%, 1991an hîn daket bûn 49.51%. Di hilbijartinên dawiyê yên sala 2014 de jî zêdetir kêmtir bû, bûn 42.61%. Hûn dibînin her ku diçe baweriya xelkê pir bi Yekîtiya Ewropa nabîne, ji ber wê yekê jî bi rêjeyeke kêm diçin ser sinduqan deng didin. Li gorî hilbijartinên 2014 kursiyên welatên endam di wê rêkxistinê de bi vî awahî ne. Almanya 96 kursiyên wê hene, Fransa 74 in, İtalya 73 kursî ne, Brîtanya 73 kursî ne û İspanya jî 54 kursiyên wê di Parlemana Yekîtiya Ewropa de hene. Polonya jî 51 kursî, Romanya 32 kursî, Holanda 26 kursî, Belçîka 21 kursî û Komara Çîk jî 21 kursiyên wê di Yekîtiya Ewropa de hene, yanî Parlemana Yekîtiya Ewropa de. Yunan jî 21 kursî ne, Hungarya 21 in, Portugal 21 in, Swêd 20 in, Nemsa 18 kursî ne û Bulgarya 17 kursiyên wê hene, Danîmarka 13 kursî ne, Fînlanda 13 kursî ne, Slovakya jî 13 kursiyên wê di Parlemana Yekîtiya Ewropa de hene. Kroatya 11 kursî, Îrlanda 11 kursî, Lîtwanya 11 kursî û Latvanya jî 8 kursiyên wê hene. Slovanya 8 kursiyên wê, Qubrus 6 kursî ne, Estonya 6 kursî ne, Luksemburg 6 in û Malta 6 kursiyên wê di Parlemana Yekîtiya Ewropa de hene. Hûn dibînin hejmara kursiyan li gora şîniyên wan welatan hene.